Û ez yekem im û me di 2005 bîrçûn kir. Kurtebala di hembêza jiyanê de yekem pertûke êş û azarên kurtebalayan kom vekirîn. Belê em jî çîn. Hemî wekî hev bîn. Hemî diyavê jiyanê de. Danûstandin ya li ser vê pertûka nexirî dihête kirin ku ji layê Nesîba Xanê ve hatiye amadekirin û belavkirin. Nesîba Xan ku yekem kurtebala ye li ser astê Herêma Kurdistanê û Iraqê jî şiyay êş û azar û nexweşiyên kurtebalayan di pertûka xwe de kom vebiketin. Nesîbayê viya ye hebûna kesanên kurtebala di civaka me de û astengên hemberî jiyanê bi vê pertûkê bidete diyarkirin. Zanyarê derbarê kurtebala dest xwe vebînin ku kurtebala kî ne, bo çi dibine kurtebala, êş û azarê wan çi ne, muşkîlatê wan ê şexsî çi ne, muşkîlatê wan ê xêzanî çi ne, muşkîlatê wan ê giştî çi ne. Ev hemî tişta me zanî dê zanin û dê pêzanîna li ser vî babetî bi giştî wergirin. Hemî şûlekê xwe haziriyê vege 20 mêvan bûn bêne tenê mol be ez bê minetin. Ez cihê xwe jî nerabim. Gelek bi rehme gelek baş e ya dilnazik e jî bo hemî însanekê û bo dayî baba hemî însanekê ya dilnazik e. Kurtebala ku beşekin ji kesanên xwedan pêtiviyên taybet, gelek asteng û nexweşî di jiyana xwe de dîtin. Lê bi gotina wan êdî ew şiyayne hemî astengan bibirin û wekû mirovên dî jiyanê derbas bikin. Xwedê rastî berî hingê meselen kesekê asayî nexşa bê tu biçîtin asteng hebûn bes vê gavê me û asteng hemî ke dibêjin yê birîn û em şêr asayî ke dibêjin wekî kesekê asayî hatin û çûnê bikin hedef xelkekî da wekî şûlê me ji şûlekê asayî ye ke dibêjin. Nêzîkî 254 kurtebalayan hene. Nesîba Yasîn êke ji wan kurtebalayan. Ji bilî mamosta ye, êkem kurtebala bû li parêzgeha Dihokê moleta hajotina trombêlê wergirtî. Her dîsan êkem kurtebala ye ku pertûkekê çap ketin li ser jiyana kurtebalayan. Li dawiyê jî ev pertûka xwe ya êkê wekû diyarî pêşkêşî dezgehê Var Media kir. Peyman Berwarî Var Media, Dihok.